Şêrîn Xelef ji bajarê Hesekê me. Ji taxa Neşwa Şerqî me. Temenê me 39 sal e. Ez dayika sê zarokan me. Teban her însanek mewhiba wî bi rengekî derdikeve, ge şêwekar be, ge nivîskar be, ge helbestvan be. Heta ê me yê dîrokê yê kevn jî wexta ku ge dengbêj bin û stranê xweş dibêjin eva ya mewhibakî ji ba Xwedê ye. Ew însan dabirîn ser tiştê dendirî wê teban. Ê her însanekî jî bi rengekî wê derxîne. Ê min jî yanî êşa ku min zarokatî dît û kêmaniya min dît û ku min dayika xwe nedî, min hêza xwe di şêwekariyê dît. Yanî min nizanîbû ku ez vê êşê gişî dikişînim, ez diketim tengayakê de, min berê xwe dida pelê û qelemê. Yanî zarokatî de min ev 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 êş giş berra van deftera da. Û ez nediştexilîm, bêdengiya min giş di nav van pela de bû. Yanî min mulaheza ku min xwe dît, heta ku resmê ku ez dikim jî, yanî hêza min heye ez gelek resma çêkim û ez çi rengî çêkim ez karim. Yanî ez xwe xweşik nas dikim, bes piraniya resmê min giş ser jin e. Yanî êşa min giş ket wê pela hanê digot min êşa xwe ji biçûkanî di xist van pela di min nedixwest dengê min derkeve. Ew ez jî wek van hunermenda wan bim ez bistrêm. Na, bêdengî bû. Yanî her ku min resmek çê dikir, min digot qey min dinyak ava dikir. Li dibistana me muşareka me re dewam dikir. Ema min nekiribû karek ji xwe re. Bes her ku ez mezin dibûm yanî karê min isbat dikir û xurtbûna min şêwekariyê de ye. Ji hefta û berjor de resmê xwe min îtqan kirin yanî. Bi rengekî gelekî xweşik me derdixistin. Heta li medreseyê jî me yanî îmtiyaz dibirin. Min ewil derdixist. 2004 de min mêr kir. Ez bûm dayik. Min hêza xwe giş xist xwedîkirina wan zarok. Di rengekî di de îja min hizkirina a a qelemê min ji bîra nekir. Bes min got ew tiştê ku min nedît ez ê van zaroka pê xwedî bikim. Bes kêmaniya min Gimçilo ew pela xwe û ew hevalê xwe nî ku biçûkanî bi min re bû, min ew hevalana wilo ji bîr kir. Ew min dan alîkî, min danîn ser refê yanî evaya şaşîk bû. Gerek min min ew jî heval bi xwe re mezin bikira her ku ez mezin bibama û min xwe pêş xista. Par hinek resmenî wilo çêkirin sidfê min got hela ku ez karim rajim qelemê. Min çêkir hevalnî min yanî heta ku rexnê min jî kirin ku çilo te ev mewhîba han hiştiye û te çilo wilo yanî tu zalim e. Yanî got te di van xîlalê ve 15 sala 16 sala te wilo istimrar bikira belkî anaka tu xwedî mersem baya te meredê xwe başqe çêkirana. Min planak danî ber xwe demê pêş ku ez karibim resmê xwe pêş xînim hîn yanî Thulathîl Eb'ad bêtir meyla min ser dirre. Ji xwe êm resmê min giş bi fehmê û qelema rsas in. Elwan tê tune ne yanî. Nizam ez ji elwana hez dikim gelkî bes nizam ji tariya ku min dît di dinyayê de ez fedilînim ez bi qelema rsas û fehmê biresmînim ez bêtir hêza xwe tê dibînim. Karibim demê pêş xwe li meredekê çêkim. Bes meylam anaka bi ser pirtûka çûye.